Hejmarek ji ajansên hewarçûnê bi ser neteweyên yekgirtî ve di raporta xwe ya mehana de belav kirine ku eger rejima Esed operasyona leşkerî li ser parêzgeha Idlibê pêk anî, eger heye ku ji 250,000 ta 700,000 kesî ji Idlibê û gundewarên wê derbeder bibin. Bi taybetî piştî rêkeftinên veguhastina çekdaran û malbatên wan ji navend û başûrê Sûriyê ji bo parêzgeha Idlibê, ew yek bû sedema bilindbûna rêjeya xelkên Idlibê bo diqatî. Hejmara neşteciyên Idlibê û gundewarên wê niha bihtir ji 2 milyon û nîvan e. Di vî derbarî de neteweyên yekgirtî ragihandin ku parêzgeha Idlibê bo cihê komkirina derbederan. Di raporta Hêles Kléser ya mehane de ya ku ji aliyê hejmarek ji ajansên hewarçûnê bi taybetî hewarçûna tenduristî de hatiye ku rêxistinên hewarçûna tenduristî xwe amade dikin ji bo şerê Idlibê. Raportê di heman demê de eşkere kir ku bihtir ji 184,000 welatiyên başûrê Sûriyê di encama rêkeftina rejima Esed lêgel çekdarên opozisyonê hatine veguhestin ji bo bajarê Idlibê û gundewarên wê. Neteweyên yekgirtî metirsiya xwe li ser armanckirina rejima Esed ji bo parêzgeha Idlibê dan diyar kirin. Hevdemê ragihandina Banos Momises, hevrêzkarê neteweyên yekgirtî yê herêmî di karobarên mirovahî de ku hejmara neşteciyên Idlibê 2 milyon û nîv welatî ne. Eger rejima Esed êrişî Idlibê bike, eger heye ku ew hejmar hemî beref Tirkiye ve derbeder bibe. Navborî di heman demî de eşkere kir ku ew şerewê mezintirîn, bihêztirîn şer be. Bi berawirdî lêgel şerên ku lê Sûriye hatin rodan di 7 salên borî de. Di raporta Hêles Kléser de nexşeya belavkirina welatiyan li Idlibê hatiye destnîşan kirin ku bihteriya welatiyan li başûr û rojhilatê Idlibê neştecî ne û rejima Esed wê êrişa xwe ji başûr û rojhilatê Idlibê dest pê bike. Raportê de nexşeya cihê neşteciyan li Idlibê li çar deverên hêlên pêşî de dide diyar kirin. Ango ji hêlên pêşî ta otostradê Laziqiyê û Helebê û riya di navbera Heleb û Hemayê de hejmara neşteciyan digihe 993,000 kesî. Ew hejmar di metirsiya herî mezin de ye eger rejima Esed êrişî Idlibê kir.